Cîgera Hevserokatiya Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Gulîstan Elî têkildarî rewşa Sûriyê ya salekê axivî û got, Di bin navê Îslama siyasî de hemû rengên terorê derbasî Sûriyê kirin û anî ziman ku peymana dehê Adarê deriyê çareseriyê ye. Îro li Sûriyê ji dema hilweşîna rejîma Be'sê û bi hatina cîhadistên HTŞ'ê ve welêt qonaxeke aloz derbas dike. Sozên reformên bi binpêkirinan zêde bûye û guherîna hevsengiya hêzên li ser erdê ve girêdayîne bi cih nehatiye anîn. Di van pêşketinên erênî yên sînorkirî û dijwariyê zêde dibin. Rêveberiya Xweser girîngiya nirxandina guhertinên rastîn ên hem erênî û hem jî neyînî û bandora wan a li ser pêşeroja Sûriyê teqez dike. Cîgira Hevserokatiya Daîreyên Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Gulîstan Elî derbarê rewşa Sûriyê ya piştî hilweşîna rejîma Be'es û hatina rêveberiya demkî de axivî. Gulîstan Elî da zanîn ku hilweşîna rejîma Be'es ji bo tevahî gelê Sûriyeyê bûyereke dîrokî bû. Tiştî ku hat qewimandin û çêbû gelê Sûriyê 14 sala ji bo wê tekoşîn kir. 14 sala gelê Sûriyê rastî hemû cureyên tundiyê hat, hemû rengê penaberiyê jiyan kirin. Gulîstan Elî anî ziman ku di nava vê salê de gelek zor û zehmetî derketin. Êrîş li ser gelek deverên Sûriyê jî hat kirin. Êrîş li ser hin muhafazeyên Sûrî derketin carekî din. Ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hinek destdirêjayî car carna çêdibû hîn jî carê berdewam e di aliyê Dêr Hafirê, Reqa, Tebqa wan de. Yanî bi rastî dewletên cîran wekî Tirkiyê jî rolê wan a di vê xerakirinê de hebû. Gulîstan Elî da zanîn ku peymana dehê Adarê erênî bû û wiha got. Îtîfaqiya dehê Adarê hat çêkirin di nava hikûmeta Şamê û fermandarê giştî Qesedê Mezlûm Ebdê hat çêkirin. Li ser xalên gelekî giring îtîfaq hatibû çêkirin. Bi rastî jî ew îtîfaq eger wekî xalên ku di nava xwe de dihewînê were pêk anîn wê Sûriyeyê ji krîzekî gelekî mezin xelas bike di vê salê de. Gulîstan Elî derbarê komkujiyên ku li Swêdayê peravê hatine kirin jî wiha bilêv kir. Nêzîkbûnên bi rastî binpêkirinê mafê mirova bû, ji bo jina jî, ji bo zaroka jî, ji bo wê civakê bi tevahî jî yanî tiştê ku rû da bi rastî tiştekî pir neyînî bû. Wek min got piştî hilweşandina rejîma Be'es gerek gelê Sûriyê nema rastî van tişta bihata. Ji ber ku xewn û xeyalê me ew bû ku ji nûv re şer, sîlah nemînê. Gulîstan Elî da zanîn ku rewşa jinê ne qut e ji rewşa civakê û wiha got. Bi rastî ji bo jina yanî binpêkirinek bû di heqê jinê de, di aliyê mafê jin de, kotadayîna jin de di cihê qerarê de, Teşkîl yanî bi rastî dema ku min şeklê Sûriyê piştî vaqa se sala bi wê sekna hemû mêran didît, tenê yek jin tê de cihê xwe temsîl dike, temsîla ji hemû jinan dike di nava bi sedan mêran de. Di sîstema desthiladar de her tim tişt li dijî yanî çiqas rast jî hatibû gotin hat şewihandin ku li gorî zihniyeta desthiladar bidin pêş, li gorî xwe tarîf kirin û li gorî xwe maf dan zilam û. Gulîstan Elî teqez kir ku ji mafê hemû jinan e ku di biryarên siyasî de kot û hebûna xwe bixwazin. Em mafê jina hemî li her deverê misoger dibînin. Îro ji mafê jinên elewî ye ku kota xwe bixwazin, hebûna xwe bixwazin di qerarê siyasî de. Ji mafê hemû jinan e ku yanî di sedsala 21 de ez karim bêjim me besmekî xwe, besmeyê jinan, berxwedaniyê jinan me li vê sedsalê da. Rêveberiya Xweser niha hewl dide ji bo vê civakê.